Belediye tên, em nabêjin ebe. Rojê carkê tenê tên, heya ev elbê ji me re danîn ji bo gemarê, nîvê wan paqij dikin, nîvî dihêlin. Yanî heta em wan tên, em pere didin wan bes bo paqij bikin. Min e kêreka dikana binerin, yanî heram e. Ebeden nêzîkî vê de nabe, meknes wan re tune ne. Tiştek ketin dirê elbê ketê, neketê, yanî alem bi şev em digirin, em dirin malê, piştî me tên vedikin. Alem tên şara xaseten ana wexta kes li alem de alem tên taqa ke vedixwin tişta davêjin kes di wan ranake malê belediyê pê ranabin. Bi rastî îro paqijbûn tişkî gelkî gireng e. Em dixwazin milet bi xwe vî wacibê han rabe. Milet bi vî wacibê han rabe wê alîkarî ji belediye jî hebe. Teban yek ji wan gerek mubadere bike. Yanî belediyê ew milet yek ji wan gerek mubadere bike. Yanî îro ro ez vê qaxitê bavê, yê di vê qaxitê bavê. Beledî heya sibê kar bike bi derewayî. Paqişî jî hûn giş zanin, paqişî mere ji mala xwe dest pê bike. Paqişiya şexsî, nedafa şexsî. Pêxember aleyhisselam gotiye, Ennedafa minel îman. Ji malê di mere dest pê bike, mal paqiş be, her yek mehela xwe paqiş be, wê beled giş paqiş bibe. Bes û her yek gemara xwe bavê aliyê cîranê xwe, bavê şarayê Xwedê wê bi kom bibe, wê zêde bibe. Ev giş dibine xweşî û dibe te'del zarokê me tê, te'del me gişa tê yanî gemar giş nexweşî jê tê. Milet dibê ew jî bi belediyê re alîkar be. Milet belediyê re ne alîkar be. Yanî ana kemê bî ser ser xwe. Ge em pêşa mehelatê xwe paqij nekin. Ê belediyê şexsek di şexs şandinê nikane vê sûkê kamil paqij bike. Dibê em jî pêr alîkar bin. Em pêr alîkar dikin bes ne giş. Hinek hene alîkariyê nakin. Hinek hene alîkariyê dikin. Û bi çava xuya yanî mentiqa paqij xuya ye nû xwediyê mehela ew paqij dike. Bi rastî îro gelek nexweşî ji vê ji vê gemarê çêdibe. Îro ro xuta te derdikeve ji dervî beled, xasan ji dervî Hesekê. Îro ro Qamişlê ji Hesekê xweştir e. Yanî tu derdikeve Qamişlê bêhnak xweş, hewak tebîî bêtirî Hesekê. Heta li wir jî o got dibêje Dixana welda, dixana siyara û ev tiştê wilo. Tamam. Fe bi nihayê yanî em dixwazin ji milet û ji belediyê her du alîkar bin bi hevdu re. Beledî baş yanî ne ne xerab e bes kê kêmanî wek min got heye yanî. Yanî carek tenê şar'a me re ne bes e. Li hara gelek hara ez dibînim siyarê wan kêm digerin. Lazim beledî zêdetir bike yanî. Çi xwest beled paqij be, beled xweşik dibe. Mişk mişkîla me yê paqijê a herî a herî muhim Li Hesekê milet giz zanê av tune ye. Wextê av hebe wê paqişî hebe. Ana em ke xwediyê mehellata meselen em em sibaha û êvarî û nîro û esir em daîmen em ber mehellê xwe av dikin, merkez dikin, em paqij dikin. Biheysu û nû tişkî xweşik bide şer'a me. Fe şer'ê din jî û malbat û beledî giş alîkar bin hevdû re ji bo karibin tişkî sûrete xweşik hema eqelle şî ji muhafaza xwe bidin. Kes tune kêfa wî ji gemarê re tê. Milet giş kê dixwazin ber deriyê wan paqij be, malê wan paqij be, sûkê wan paqij be. Wek min got yanî wextê av hebe, mal belediyê alîkar be wê beled giş paqij bibe.